Temaşevanên hêja girêdayî rêkeftina di navbeyna ENKS û Partiyên Yekîtiya Niştimanê yên Kurdî her wiha nirxandina li ser vê yekê Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya ENKS ji Qamişlo li gel min e. Dem baş Kekê Silêman. Kekê Silêman îro civîna we ya Desteya Serokatiya ENKS pêk hat. Di wê civînê de li gor agahdariyên me wergirtî mijara rêkeftina we li gel Partiyên Yekîtiya Niştimanî yên Kurdî mijara sereke bûye. Gelo di civînê de ew babet we çawa girte dest, nirxandina we li ser wê yekê çi bû ger ji te werbigirim? Spas, silav ji te û temaşevanê Televîzyona Kurdistan 24 rê. Bi rastî îro civîna Emîndariya Giştî a Encûmena Niştimanî Kurdî bû. Wek hûn dizanin yanî serokatiya encûmanê şer'iyeta xwe ji wê distîne. Me yanî tiştê ku bi mir çêbûyî û ev gavê ku di vê qonaxa çûyî de me avêtin û ev daxuyaniya a geme û PYD û alîgirê wê bi hevdûr derxist ev yanî yekrêziya kurdî ev tiştana me giş şilove kirin û me erdê ser emîndariya gihîştî kir û pîrozbahîk yanî xurt û piştgêrîk xurt yanî me ji wan stend emîndariya giştî Piştgêrê ji yekrêziya kurdî re, yek helwesta kurdî re em bi hêvînê yanî yanî gavên tên gavnî praktîk bin, em karibin bigihên rêkeftinekê ji hemû aliya aliyê îdarî, aliyê eskerî, aliyê ewlekarî, emnî, iqtisadî yanî em bi hêvînê di qonaxek nêzîk de ku em derbasî van babeta bibin û em karibin yanî bi dawî bînin. Bi tevayî yanî Emîndariya Giştî piştgêr e ji gavê ku yanî şanda wê radide û ev tiştê geçê bûye. Tiştê geçê bû bi rastî yanî ev bêtirî sê çar mehayê hevpeyvîn çêdibû ev hevpeyvînana dûrî ragihandinê ne. Ew berî dur ya yanî me xwest no em daxuyaniyekê derxînin ji raya giştî re no ev Diyaloga geçê dibe, hîwarat, mufawedatê di nav PYD û alîgirê wê û Encûmana Nîştîmanî Kurdî de. Ev mufawedatana yanî berdewam in. Feqet em gihaştine yanî nerînek hevbeş, ru'yak siyasî yanî muwehed û me yanî bi hevdu Kekê Silêman niha ev Kekê Silêman. Belê. 2014 de. Kekê Silêman em dê werine ser wan. Niha Rêkeftina wê rêkeftina wê siyasî li gel Partiyên Yekîtiya Niştimanî ya Kurdî gelo wateya wê çi ye ji bo proseya siyasî li Rojavayê Kurdistanê, ji bo civata Kurd li Rojavayê Kurdistanê, heta ji bo doza Kurd bi giştî jî gelo ev rêkeftina wê siyasî tê çi wateyê, hûn çawa dinirxînin wekî ENKS? Bi rastî ême wek ene kesê yanî berî gişî ême jî me digo me digo heta em karibin şirîkatîkê bikin berî gişî divê nirînê me siyasî ji van tiştê ê ge îro dibin di Sûriyê û di pêşeroja Sûrî divê nirînê me yek bin heta em karibin şirîkatîkê bikin di warê yanî îdarî û eskerî û ev tiştê din dê. Di vê qonaxa çûyî di wê çaxa ge me nerînê siyasî yanî wek dibê tev li hev kirin û em karîbûn bi nerînek siyasî yanî muwehed derkevin wek nerîna me ji pêşeroja Sûriyê em bi çi rengî li dewleta Sûrî dinerin em dibînin Sûriya pêşerojê Sûriyek federalî bi îtîhadî bi îtîrafê mafê hemû pêkhatiyê xwe bike îhtîrama mafê yanî Wek dibê qewanînê duwelî derheqê mafê mirova de û van mesalana gişî îhtîram bike. A duda doza kurdî di Sûriye de yanî çi ye? Me me em tê de îtîfaq bûne û em wek miletê kurd em dibînin em miletekin li ser xaka xwe ne. Miletê kurd miletekî esîl e xwediyê erdê xwe yê li ser xaka xwe yê. Ji ber vî hawî divê divê destûra Sûriye a pêşerojê îtîrafê bi Bi hebûna vî miletî bike û bi mafê wî netewî bike li gor yanî mewatîq û erafê duwelî. A din ino yanî menatiqê kurdî û. Wehdak siyasî, cografî mutekamil yanî destûr bi vî rengî lê biner ji ber em dibêjin em miletekî li ser xaka xwe dijîn. Nerîna me li ser rejîmê em dibînin yanî wek bi hevdû re em dibînin ino ev rejîm rejîmek îstibdadî û tundî dijî miletê Sûrî bi tevayî mumarese kirî. Heta ku ku Sûriya serrast bibe divê rejîmek demokratî, nîzamekî demokratî lê çê bibe ne merkezî. Ji ber yek ji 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 esbabê ku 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 wed'ê Sûrî gihaşt vê qonaxê mesela ev merkezî û tundiya a a ke mumarese bû dijî miletê Sûrî bi hemû mukewînatê xwe divê yenî rejîmek ew nîzamekî ne merkezî bê danîn temyîz tune bi di nav pêkhatiyê Sûrî de. Mesela mewqifê me ji ji opozisyona Sûriyê ino em em yanî ême wek ene kesê ji berê de em di nav opozisyonê de ne û em jî bi van hevalê xwe din jî re îtîfaq bûn ino em li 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 wê opozisyona a ku îtîrafê bi heqê miletê Sûrî, îtîrafê bi demokratiyê a ku îtîrafê bi mafê mileta a ku baweriya wê bi yekîtiya Sûrî tê ew rejîma ew opozisyona a ku Ku dijî yanî wek dibê guhertina demografî li Sûrî de em yanî ji xwe ve em nav wan de ne û em ê berdewam bin xurtkirina têkiliya yanî bi wan re. Mesela çareserkirina siyasî di Sûriye de em dibînin li gor qewanînê gehatine stendin di Umma Mutehîdê de li ser Çareserkirina krîza Sûrî ew nexasim bi biryara 2254 em dibînin û divê zû tetbîq bibe. Divê yanî agirbest li ser xaka Sûrî bi temamî yanî bê sekinandin. Di derheqê têkiliyê bi dewletê derdor e em dibînin û em divê em eleqatnî yanî wek dibê cîrantî baş bi van dewletê cîran re em bikin û îhtirama Kekê Silêman Kekê Silêman niha di daxuyaniya xwe de belê di daxuyaniya xwe de we her wiha destnîşan kiriye ku rêkeftina Duhokê dê bingeha yanî berdewamiya proseya yekrêziya li Rojavayê Kurdistanê bê diyaloga Kurdî Kurdî bê. Rêkeftina Duhokê wê çawa binemayek bê ji bonî proseya li pêşiya we de? Gelo û nê wê rêkeftinê werbigirin? Ew rêkeftina ku li ser hatî îmzekirin di wextê xwe de hatî bajokirin, di wê çerçeveyê de hûn ê berdewam bikin xal xal bigirine desta? Di wê derbarê de tu têgihiştin di navbeyna we û biraderên partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurdî re heye gelo? Ev yanî me gotiye em ê rêkeftina Duhokê îtîmad bikin wek bingehek ku em karibin yanî van xalê ê rêkeftina Duhokê yanî bi kar bînin sewa em bên mesela merciya siyasî ew em bên meclis hukum mehelî ji ber gelek guhertin çêbûne di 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 Sûrî yanî di di meseleyê de ji 2014 îro 2020 in. Mesela îdarî wek dibê ew jî guhertin çêbûne. Yanî ino ev yanî wê biv bingehek ji bona ku em karibin pê yanî şeraketek heqîqî bikin, şeraketek wek hev yanî PYD û alîgirê wê û ENKS'ê bi hevdû rikaribin yanî yanî wek dibê mercîkê ew Qiyadak merhelî ava bikin, ev qiyade yanî hemû tişt tabiê wê bin, teşrîî û tenfîzî û û yanî hemê pirsgirêkê ê di deverên kurdî dê tabiê wê bin û ew wek divê sirta tewri bilind be. Kekê Silêman min dixwest ez her wiha ez vê yekê bizanibim. Kekê Silêman min dixwest her wiha ez vê yekê bizanibim. Niha di daxuyaniya we de jî hate ziman ku we spasiya Serok Berzanî, Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Berzanî her wiha Amerîka kir ji bo garantiya wê di van peywendiyê me de. Gelo di vê prosesa pêşiya me de ev aliyên ku we spasiya xwe gihandine wa dê berdewam bin di yanî piştgiriya vê proseya diyaloga Kurdî-Kurdî de? Bêguman yanî ev rûniştinê geçê bûn û ev dema ge derbas bû di bin serperiştiya yanî balyozê Emrîkî berêz William Roebuck û alîgira wî de çêdibû û rolek gelekî girîng dilîstin ji bo ku em karibin bigihên rêkeftinekê û çawa û astengiyê ê ku dihatin pêşiya me çawa karîbûn yanî çareser bikin. Bi rastî rolek gelekî baş bû ew Xwe didin xuyanîkirin wek raî û wek damin jî sibe ji bo tenfîza îtîfaqatê ê gotina me û van hevalên me yê din dê çêbibe. Her wiha yanî dewletê Ewropî bi temamî jî wek divê piştgêrin ji yekîtî û yekhelwesta Kurdî re. Em dibînin ev ya tehewlek yanî gelekî baş e. Îro dewletê mezin ê ku rolek wan di Di pêşeroja Sûrî de, di krîza Sûrî de heye wê yanî wê çaxa piştgêr bin ji yekîtiya me re û nêzîkbûna me re û yekrêziya Kurdî ev ya wê defek yanî mezin bidin me ji bo ku em karibin vê meseleyê li ser erdê yanî tetbîq bikin. Spas bo te Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya ENKS û ji Qamişlo Tirkiye. Spas ji we re jî.